بێگومانم کە بەشی زۆری نەتان شێخ سەعیدی پیرانتان بیستووە یان لەبارەیەوە خوێندوتانەتەوە و دەزانن شۆڕەشەکەشی چۆن بووە و شۆڕەشەکەشی بۆچی بووە و بە تایبەتیش لە پرۆگرامی قوتابخانەکان لە هەرێمی کوردستانیشە خوێندرێ قوتابیەکانیش دەزانن و خەڵکی دەرەوەی هەرێمی کوردستانیش ئەوەیش کورد بێەوە ئەوانەشی دراوسەی کورد بن دەزانن کە شێخ سەعیدی پیران کەی شۆڕەشی کردو بۆچی کردوێتی بە تایبەتی ئەوەی کە پەیوەندی بە کوردەوە هەبێت. جا ئێستا نەوەیەکی شێخ سەعیدی پیران میوانی منە بە تایبەتی دەمەوێت لەبارەی پێواژۆی ئاشتی پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا و پەیامەکەی عەبدوڵڵا ئۆجەلان پرسیاری لێ بکەم ڕەنگە بۆ ئەو جیاواز بێت و بۆ ئێوەش کە بۆ چوونی نەوەیەکی شێخ سەعیدی پیران بزانن جیاواز بێت چونکە بێگومان دیارە باو باپیرانی ئەمان کاریگەری نەتەوایەتی و کوردایەتیان لەسەر بووە ئەویش خات و مەرڤە فوراتە کە ئێستا میوانی منە خۆشی کە زانستی سیاسی دەخوێنێت لەو لایەنەشەوە دەتوانین سوودی لێ وەرگرین. خات و مەرڤە سپاس دەکەم بەخێر بێت. گەلێک سپاس دەکەم ناوخێرەدا بێ بەخێر بێ بۆ باشووری کوردستان. گەلێک سپاس. ji ber ku hûn neviya Şêx Saîdî Pîran in yanî bêguman ji bo we gelek ciyawaz e têgehiştina peyama Ocalan. Bi têgehiştina we yan peyama Ocalan çûn de nirxênin? Ewlî ez gelekî spas dikim hem ji bo ve hem ji bo Rûdaw hem jî ji bo gelek Kurdistanê ku cihekî ava kirine wekî hewler bûye sentira Kurdistan her alî Kurdistanê da Bakur, Başûr, Rojhilat her derî da rojava em tenê li vir dikarin bipeyvin, biaxivin, bifikirin bi hevra, dikarin diyalog çêbikin bi hevra. Ewlê ji bo wê gelek spas dikim. Aniha jî pirsa we ra diqayîlim persivekî bidim. Wekî hûn dizanin malbata Şêx Saîdê Pîran piştî 25 da serhildanî da gelek eziyet û sürgün kişandin lê dîsa jî bernedan tekoşînaxe. Ev çava bû sê car malbat sürgün hattin kirin. Cara evûl 26 da jin û zarokên malbatê mêr tune bûn, mêr aliyê Rojhilat û Başûrê ra derbas bûbûn ê ku saxman. Jin û zarokên malbata Şêx Saîdê Pîran û malbatên dinên Kurdan ê ku qiyamî ra ser lêdan yan nedan hemûyan dewlet polîtîkaya sürgînê kir. Malbata me jî wî demê çû Ispartayê. Wî demê tabî jin û zarok tirkî nizanbûn. Bajara Tirkan da gelek zor kişandin. Piştî wî af derket, Tirkiye af derxist. Ew jî ji ber çi bû hîna çiyan da şoreş devam dikir, berdevam dikir, neqediya bû. Ji ber ku însanan ji çiya piya bikin şehran ra ew af derxistin lê piştî afê hat dîtin ku ew af tenê ji bo însanan piya bikin jêr. Çimkî piş ra 35 da sürgünekî din hat çêkirin malbatê Kurdan ra hemû Kurdistanê da. Wî carî jî tabî malbata Şêx Saîdê Pîran dîsa hat sürgün kirin. Îja jî ji Erzurumê heta Trakya em dibêjin nav bölgeya Trakya. Trakya jî gelek yani qe Kurd tinin hemû Tirk û hinek jiyana wan ji ol jî dûr e. Hûn jî dizanin aliyê Kurdan da û malbata Şêx Saîdê Pîran jî oldar ûn û malaxê da ji Kurdî qise dikin. Ji ber ku ji her du aliyan asîmîle bikin ber bi Trakyaya sürgün kirin. Vira da jî nêzîkî 10-15 sal malbat ma. Piştî dîsa af derket. Dîsa ew vegeriyan axaxe Erzurumê Qolhesarê. Başî dîsa bi rêya leşkeran darbekî çêbû şêstî da Tirkiyeyê 1960 mamoste. Wî demî jî hemû malbatên Kurdan şêx û axa û bêg û malmezinên Kurdan dîsa kampekî Sivas kampî da top kirin.
ev kamp jî wekî li ser cihêyan re hat kamp ê nazî çêkirin aynî wek wî bû ferqa wî tune bû lê gelek kes qise nake yani ser vî mijarî da xebatan akademîk jî tunun xebatan din jî tunun ew jî gelek mijarekî giring bû dîsa malmezînê Kurdan her aliyî Tirkiye re hatin belav kirin bajarên Tirkan re wî demê jî malbata me dîsa Balıkesir û Muğla û her yek cikî re şandin yani bav û lav û nevî her yek ciyek din re bavê min jî ji xwe di wî sürgînê de herî piçûk însan bû di kampê de 14 salî bû dikarim ku yani çima ez behsa viyan dikim ava çîroka mînakek çîroka Kurdan li Bakurê û ez jî nesla vî neslê ê nû me ku qe ne sürgün re çûme ne jî tiştên din jiyan kirime nesla ê nû me ê teze me nesla ê baş min hemû di sürgünan de bûn di hepsê re ketin asimilasyona devleta rûbirû tekilî çêkirin ew jî tiştek ji me re behs dike dibêje ku politikaya devletê ne tenê ji bo vî demeye yani berdewamîkê heye politikaya Tirkiyede li ser Kurdan lema jî îro behsa Öcalan ji bo Kurdan belek giring e lê dîve em tenê li ser Öcalan nexwînin di vî mijarê aniha hûn jî xwandinê metna Öcalan destnivîsayî hat belav kirin ev bank dide cemiyeta xwe cemaata xwe yani li ser PKK û bo çekdanîn bank dide anha ev proseya ewil e ji bo cemaata PKK ye lê ji bo Kurdan mijar prose gava berdewam bike derdikeve Wadin rixenî tenê peyama Öcalan bo PKK ye yan bo ji hemû Kurdana çika li kotayî peyama xwe bêje silav bû hemû ئەوانەی کە بە قسەم دەکەن belê ne tenê em nikarin bêjin tenê ji bo Kurdanê çünkü wira da devletê re jî bank dide Baxçelî navê wî jî derbas dibe Serokê Tirkiye navê wî jî derbas dike lê dîsa jî ew dawî da ji bo cemaeta xwe dibêje çek bo çekdanîn dibêje yani teklifek nake bi rastî dibêje berdin yani ew teklifek nîne û ji bo cemaeta xwe ye ez wisa dixwînim Tesîra pêvajoya aştî li ser Kurdan çi ye? Belê ew jî hûn jî dizanin boy aşîtî carek tecrübekî çêbû li Tirkiye lê ew ser neçû anha ê duyemîn dest pê dike lê bi gotinên Baxçelî dest pê kir hemû kes gotin ew Baxçelî çawa dike Baxçelî gelek ji bilind dest pê kir qisedanî re lê li vir tiştek gele meru notek bike yani gava ku yani devleta Türkiye'yi da divan mijaran da yani bi xelkên dunan re gava muhatap û tekilî çêdikin alî dijwar û ê en dûr kîbe bûyîra dest pê dikin yani ava mînakeyên çêbûbû zena min Türkeş carekî ji bo Ermeniyan tekilîkî bangekî çêkiribû anha jî em dikarin berdevam wî bibînin tabii li ser Kurdan çawa mühim e yani 7 sal derbas bû 7 salî zêdetir derbas bû Tirkiye ava bû û di vî 7 salî da Kurd hîna mafê xwe negirtine hîna dawxwaza mafê xwe dikin ê herî piçûk ta ê herî mezin temamê Kurdan di vî mijarî da yekin yani dibêjin mafên Kurdan gele were dayîn ava proses jî ez dibêm yani înşallah hevî dikim ew bibe sebeb heqî Kurdan bira were qisedan baş wekû neviya Şex Saîdên Pîran çi qas dilxweşî bi peyama Öcalan bi rastî ez di vî mijaran da diştan li ser şexsan naxwînim
Yani ji bo min çi mühim e, eger em masekî têbilekî ava kirine di ser wî da û aliyan da öcalan heye, ez heme, yeka din heye, ji bo min qet ferq nake. Ji bo min ê mühim hem ji yek însanek ji malbata Şêx Saîdê Pîran hem jî xwendekara ilmî siyasî ê mühim di masê da çi tê gotin. Yani li ser Kurdan çi tê qisedan û ji ber heqê yani ji ber konsepta heqê em çi qise dikin û çi dikarin bigirin. Ew mühim e. Hûn di nav xwendewar û rewşenbîran de hene. Çi dibêjin li ser pêvajoyê aştî? Belê hûn jî dizanin bajarê Tirkiyeyê, bajarê Tirkan da jiyan ji bo Kurdan yani xebatan akademîk gelek zor in. Di vî 20 salê de jî gelek tişt çêbûn, mamostê hatin avitin, tiştî wisa çêbûn. Lema xebatan Kurdan li akademî da çêkirin zehmettir e lê em dîsa jî qise dikin li zanîngehê, em axaftina xê çê dikin, paperên xê li ser Kurdan dinivîsînin, berdevam dikin. Lê dîsa jî aliyî Tirkan da ê ku ez şahid bûme, ê ku ez dîtime, ê çêp jî, ê rast jî. Gelek ihtiyat heye doana da yani hem ditirsin hem jî dibêjin çi dibe çünkü ji bo wan jî şokek ye yani baxçelê yan da dest pê kirin. Lewma ez jî bi wan re gelek difikirim bi hevra û raman wan jî mühim e. Em gele tenê jî aliyê xwe nefikirin, em gele wan jî guhdar bikin. Çi qas ji me re ecêb û cewt jî gele wan jî di nav hem akademî de hem jî di nav jiyana xwe da guhdar bikin. Hûn sayns polîtîk dixwênin. Belê. Li qada nêvdewletî pêvajoyê aştî li ser Kurdan çi teesîr hene? Belê. Anha wek em gava dûn behs kir yani ava prose li ser Baxçelî û Öcalan dest pê kir yani tiştek institutional tune. Yani hinek dibêjin Tirkiye ji xwe dewletek demokratîk nîne yani normalê ku li ser şexsan ava prose hat dibe çêkirin ne li ser institutional. Lê ez viyan qebûl nakim yani wek hem xwendekara ilmî siyasî, xwendekara PhD. Çünkü çi dibe bira bibe em gele institutional devre ra bikin, siyasetê gele devre ra bikin. Ew jî yek ji wan rêkî jî çi ye navdewletan em parçeya vî proseya bikin yani ji xwe em gava mînakên dunên li dünyayê mêze dikin, temaşe dikin. Proseya aşitiyan da her tim aktörên navdewletî jî hene yani wekî Norweç yan jî dewletan dunan ew mînakin yani Yekêtî Ewropa. Ew institutional gele dahilî wan hebe yani li ser şexsan tenê prose hat dibe çêkirin ew gelek bi sehet nîne. Gelek spas Merve Furat navê Şêx Saîdê Pîran spas dikim ke bejdar bît. Spas wê hoş berezin.